Dem baş xwendekarên hêja, ez bi hêvî me hûn baş bin. Careke din mamosta Alan Xidir Borê ji bo waneyên rêzimana kurmancî amadeyî refê dehan. Belê xwendekarên hêja, di waneyên çû de me dengnasiyê bir, me dengdêr û taybetiyên wan bir, em ê îro dengdar û taybetiyên wan bin. Dengdar, ji xwe dengdar li cem me me got dengdar 23 deng in, em bêjin wana B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Ev 23 deng in, em ji wan dibêjin dengên dengdar. Çima em vî navî em em bang wa dikin vî navî? Ji ber ku ev dengên dengdar bi tena serê xwe dengê xwe dernaxin, pêwîstiya wan di derxistina dengê xwe de pêwîstiya wan bi tîpek dengdêr heye heta ku dengê xwe derxe. Wek mînak ana gem li vir bêjin Wextê ku em dibêjin be di derxistina be de. Wextê ku em dê be em bi derxistina deng re em vî dengê ê dengdêr e pê bi kar tînin. Eyn wisa jî dengê ce dema ku em dengî derdixînin em vî tîpa dengdêr bi kar tînin. Ji ber vê yekê em jêr dibêjin dengên dengdar. Me got em dîsa dubare bikin me got çima em jêr dibêjin dengên dengdar? Ji ber ku bi tena serê xwe dengê xwe dernaxe. Pêwîstiya wî na bi dengekî dengdêr heye heta ku dengê xwe derxe. Yanî dema ku deng ji dev derdikeve di rewşeke teng de ye yan jî di rewşeke girtî de ye heta ku ev deng dengê xwe derdixe. Em werin dengdar li gorî taybetiyên xwe dibin sê beş. Beşê yekê li gorî deng lê tê girêdan. Li gorî cihê derketinê, li gorî rewşa têrên deng. Em werin li gorî deng lê tê girêdan. Ew jî dibin pênc beş, Dengdarên lêvkî, dengdarên diranlêvkî, dengdarên diranî, dengdarên pêşezimandevî, dengdarên zimandevî û qirikî. Dengdarên lêvkî yanî dengên cih hene di awayê lêvkirinê lêvê me tên ser hev û vedibin heta ku derdikevin. Ji xwe dengdarên ê diranlêvkî jî dema ku diran li lêv dikeve bi wî awayî derdikeve. Dengdarên diranî dema ku ku diran li hev dikevin heta ku ew deng derdikevin. Ji xwe ê pêşezimandevî dema ku pişta ziman li dev dikeve û ê zimandevî û qirikî jî ê goşqirikê derdikevin. Em werin ana van dengdaran em bên dabeş bikin li gorî dengdarên lêvkî, dengdarên diranlêvkî, ê diranî, ê pêşezimandevî û ê zimandevî û qirikî. Em werin. B B dengdarên lêvkî. C ê pêşeziman Devî çi ew jê pêşe ziman devî de ê diranî ye. F ê diranlêvkî ye. G ê qirikî ye, ji qirikê derdikeve. H ew jî ji qirikê derdikeve. J pêşezimandevî ye. K qirikî ye. L pêşezimandevî ye. M lêvkî ye. Ne giranî ye. P ew jî lêvkî ye. Q ew jî ji qirikê derdikeve. R pêşeziman devî ye. S diranî ye. Ş ew jî pêşezimandevî ye. T ew jî diranî ye. V ew diranlêvkî ye. W ew jî lêvkî ye. X ew jî ji qirikê derdikeve. Ye pêşe zimandevî ye û ze ew jî diranî ye. Bi vî awayî xwendekarên hêja eger hûn bala xwe bidêne dê dengdar tên dabeşkirin. Li gorî pênc beşa dengdarên lêvkî, dengdarên diranlêvkî, dengdarên diranî, dengdarên pêşezimandevî, dengdarên zimandevî û qirikî. Bi vî awayî li gorî deng lê tê girêdan me dabeş kir. Em werin ana li gorî cihê derketinê. Dengdarên girtî li cem me hene û dengdarên teng hene. Dengdarên girtî dema goriya deng girtî dimîne jêr dibêjin dengdarên girtî. Dema ku ew deng, dengdar, dema ku gijêriya deng Eger teng bimîne û derkeve jêr dibêjin dengdarên teng an jî domdar. Em werin ana dîsan dengdaran li gorî wana em bên dabeş bikin. B girtî ye. C girtî ye. Ç girtî ye. D girtî ye. F Teng e. G girtî ye. H teng e. J teng e. K girtî ye. L teng e. M teng e. N teng e. P girtî ye, Q girtî ye, R teng e, S teng e, Ş teng e, T girtî ye, V, W, X, Y, Z ev giş teng in. Vî awayî xwendekarên hêja. Dengdar tên dabeşkirin li gorî cihê derketinê. Dengdarên girtî, B, C, Ç, D, G, K, P, Q, T li gorî dengdarên teng yan jî domdar, F, H, J, L, M, N, R, S, Ş, V, W, X, Y, Z. Ana morên li gorî rewşa têlên deng, dengdarên nerm, ew jî dibin dibij dengdarên nerm û dengdarên hişk. Dengdarên min dema ku ba ku ji cigera spî yan jî ji pişka mirov derdiket û dihate li têlên deng derketin. Dema ku li têlê deng dikeve eger ricifandinek bi têlên deng re çêkir yan jî lerizandinek pê re çêkir em jê re dibêjin dengdarên nerm. Lê dema ku ew ba li têlên deng ket û lerizandinek çênekir yan jî ricifandinek çênekir, Em jê dibêjin dengdarên hişk. Em werin dîsan dengdaran li gorî vana dabeş bikin. B nerm e. C nerm e. Ç hişk e. D nerm e. F hişk e. G nerm e. H hişk e. J nerm K hişk L nerm M nerm N nerm P hişk Q hişk R nerm S hişk Ş hişk T hişk V nerm e. W nerm e. X hişk e. Y nerm e. Z nerm e. Xwendekarên hêja vî awayî dengdar tên dabeşkirin. Dengdarên nerm ev in, B, C, D, G, J, L, M, N, R, V, W, Y, Z. Lê dengdarên ê hişk Ç, F, H, K, P, Q, S, Ş, T, X. Ê eşq wextê ku em derdixin jî dimîne em bi awayekî eşq derdixin û ê nerm em bi awayekî nerm derdixin. Ana xwendekarên hêja ev waneyê ham giştî em karin di vê tabloya ham de şîrove bikin ji we re. Em werin li gorî ê lêvkî li gorî cihê derketinê em bên dengdarên ê lêvkî van her çar dengdaran. Em bê li gorî rewşa Têlên deng gelo eşk e nerm e û li gorî rêya deng gelo domdar e ya ne domdar e. Em werin. Em werin ê lêvkî. Dengê be, be, li gorî rewşa têlên deng be dengekî nerm e. Yanî wê halvêdekê bê nivîsandin ya vir ya vir. An em bên çawa cezan bê li vir ya li vir e. Li gorî li gorî cihê derketinê be dengekî nedomdar e. Be wê halvêdê bê nivîsandin. Be nerm e nedomdar e. Em werin me li gorî rewşa têrên deng me dengekî nerm e. Li gorî cihê derketinê me domdar e. Em werin pe pe li gorî têrên deng eşk e. Li gorî cihê derketinê pe Nedomdar e. Werin we. We. Li gorî têrên deng we nerm e. Li gorî cihê derketinê we domdar e. Di vî awayî me dengên lêvkî me bi dawî kir. Em werin êdira nêvkî. Êdira nêvkî di don e, fe. Li gorî rewşa têrên deng fe. Hişk e. Li gorî cihê derketinê fe domdar e. Hişk û domdar. Ava li vê deke me nivîsa. Em werin ve. Ve li gorî têlên deng nerm e. Li gorî cihê derketinê ve domdar e. Nerm û domdar. Ava li vê deke. Ev jî bi dawî bû. Em werin ê Giranî, de, li gorî rewşa têrên deng nerm e. Li gorî cihê derketinê li gorî cihê derketinê ew jî nedomdar e, nerm û nedomdar. Temam? Nedomdar. Em werin. Ne. Li gorî rewşa têrên deng ne nerm e. Ne li vê dekê jî domdar e. Nerm û domdar. Em werin. Se. Se. Li gorî rewşa deng se dengekî hişk e. Li gorî cihê cihê derketinê Dengekî domdar e, eşq û domdar. Li vê dekê se. Em werin te. Te li gorî rewşa têrên deng te dengekî eşq e. Li gorî cihê derketinê te dengekî nedomdar e, eşq û nedomdar. Werin ze. Ze li gorî rewşa têrên deng ze dengekî nerm e. Li gorî cihê derketinê domdar e, nerm û domdar. Vî awayî ê diranî jî bi dawî bû. Em werin ê pêşezmandevî. Ce. Ce li gorî rewşa têrên deng nerm e. Li gorî cihê derketinê ce nedomdar e. Em werin. Çe dengekî hişk e. Li gorî cihê derketinê çe dengekî nedomdar e. Hişk û nedomdar. Em werin. Je dengekî nerm e li gorî rewşa têrên deng. Li gorî cihê derketinê jî je dengekî domdar e. Nerm û domdar. Em werin le. Le dengekî nerm e, li gorî rewşa têrên deng, li gorî cihê derketinê le domdar e. Em werin re. Re jî dengekî nerm e û dengekî domdar e. Şe dengekî hişk e. Û dengekî domdar, eşq û domdar. Ye dengekî nerm e li gorî rewşa têrên deng û li gorî cihê derketinê jî domdar e, nerm û domdar. Biborîne domdar. Yo vî awayî me ê. Pêşe zimandevî jî xelas kir. Em werin ê qirikî. Ge dengekî nerm e. Li gorî cihê derketinê jî dengekî nedomdar e. Nerm û nedomdar. He dengekî eşk e. Li gorî cihê derketinê jî dengekî domdar e. Ke dengekî eşk e. Li gorî cihê derketinê jî Ke dengekî nedomdar e, eşq û nedomdar. Qe dengekî eşq e û li gorî cihê derketinê jî nedomdar e, eşq û nedomdar e. Biborînin qe. Xe dengekî eşk e û jî û li gorî cihê derketinê jî domdar e, eşk û domdar e. Vê awayî xwendekarên hêja em me ev şîrovekirina han di vê tabloya han de ji wer şîrove kir. Berê ez waneyê bi dawî bikim ez dixwazim tiştekî bibêjim. Ne hemû tiştê ku em şîrove dikin di pirtûkê de hatiye nivîsandin. Carinan jê di waneyên çû de jî û di vê waneyê û dibe ku di pêşerojê de jî Ge tiştên em şîrove bikin dibe ku di pirtûkê de nehatibe diyarkirin lê em dizanin ku pêwîstî pê dibe ji bo ku şîrovekirin bê zelalkirin ji ber vê yekê em ji wir tînin. Min xwest ez vê ji wir bêjim berî ez waneyê bi dawî bikim. Bi vî awayî xwendekarên hêja em giyan dawiya waneya xwe. Îro li hêviya xelekeke nû ji waneya rêzimanê kurmanciyê bin ta wê demê ez bi hêviya serkeftinê ji we dixwazim li gel we silav û rêz.